Erê dem baş, merheba ji we re. Piştî demekê em ji hevdu dûr bûn, me vîdeo belav nekirin. Ana dest min ket ez vîd çend vîdeoyên nû çêkim, ez li pey hevdu belav kime. Ez dixwazim îro bi kurtasî û bi xweşik li ser mesela şewitandina zeviyên xelkê, şewitandina ceh û genimên xelkê li ku li çil Kurdistanê bê, li devera Kobanî bê, li devera Cizîrê bê, li deverên Ereban bê, Reqayê, li Dêre Zorê bê û 40 alî Iraqê bê jî ango giha sînorê Kurdistanê û li Şengalê we der û beran me an jî li bajarên Diyale û bajarên Sine ku cih û genimê wan jî gelekî şewitî. Ez ê xweşik ser vê meseleyê bisekinim. Û ez hêvîdar im peyama min bigihê yanî gelek xelk. Mesela şewata daran bê, zeviyên zeviyan bê, genim bê, ceh bê ev ne tiştekî nû ye û ne tiştekî ecêb e. Li dewlet ne ewqasî mezin, ewqasî zulhêz, ewqasî zengîn têra xwe. Wek mînak Îsraîl, Îsraîl sal bi sal agir bi daran dikeve, bi zeviyan dikeve, bi ceh û genimê wan dikeve. Îsraîl bi ezameta xwe, bi tena xwe nikare vî arî vemrîne. Lewma tu nêrî ji Misrê teyare darin, ji Urdunê teyare darin. Balafirê balafirê bi taybetî yê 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 ku agirê agira vemrînin. Ji Urdunê darin, ji Misrê darin, ji Qubrusê darin û heta ji Tirkiyê jî. Tirkiye ve xelîfeta Musulmanan Erdogan tenê bi derewan em zanin êrîşê Îsraîl dike. Lê wextê ku Îsraîl dikeve erdekî teng heta bê Erdogan jî Tirkiye jî balafiran dişîne ta ku wî agirê li Îsraîlê vemrînin. Ne tenê Îsraîlê li li Amerîka jî salane jî li bi taybetî jî li Kalîforniya bi salane agir bi daristanan dikeve, agir bi zeviyan dikeve û bi mehan dirêj dike. Heyveke du û sê heyvan dirêj dike heta jî hikûmet dikare wî agirî kontrol bike. Amerîka bi ezameta Amerîka jî. Lê li li deverên xweseriya demokratîk îdara zatiyê li Rojava, li Sûrî, li Şerq el Furat wek em bi nav bikin, mixabin çunkî vê demê Efrîn ji nav derketiye. Li Şerq el Furatê agir bi zeviyên Ereban ket, yê Kurdan ket, yê Mesîhan ket. Opozisyona Sûrî, muaredê û îlama Tirkî, ragihandina Tirkî ya Qeterê li pey wan û ji xênî ya Facebookan û Twitter û YouTubean filan û bêvan çi vîdyok heye, vîdyokê kevna an nû ye, sala 2017 a 2015 a sala 2000 ya kengî ye xem nake. Vî vîdyo tînin, heger li Sûrî bê an li derveyê Sûrî bê li ku derê bê nêrî wî vîdyoyê tînin tenê navê wê diguherên dibêje Mîlîşya Qesed cih û genimê xelkê dişewitînin û belav dikin. Û vîdyo na nav sedê hezaran xelkê bela dibe û bawer dikin ji xwe dijmin in. Yani tu ji ware vîdyo bînî an neyînî bawer dikin ku qesed dişewitîne an kurd wexta ew demek ew dibêjin qesed mebesta wan tenê kurd in dibê qesed zeviyê me şewitandin. Û mixabin hinek kurdê me hene ew jî li pewa li pewa gotinan diçin ew jî wa vîdyoyan belav dikin û qesedê wek sûcdar dibînin. An xweseriya demokratîk bi giştî wek sûcdar dibînin. Ez qesedê qet wek sûcdar nabînim. Erê rêveberiya xweseriya demokratîk bi erka xwe 100% ra nebû. Heger hezretî xwe û amade amedî amadebûna xwe heba û xwe jêr vê meselê re hazir bikira, agir ewqasî nediçû bi zeviyên xelkê bi sedê gundan neda ber xwe. Agir giha heta sînorê Kobanî bajar, agir giha hetanî Çilaxe, agir giha sînorê Qamişlo bajar. Êdî em behsa gundan nakin, êdî giha sînoran, sînorê bajaran. Lê teqsîra rêveberiya xweser hebû, bi erka xwe xweşik re nebû. Wexta em îro zanibin kê ve agira şewitand, divê em bidin ber çavê xwe kî sûd kî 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 sûd wergirt ji şewata zeviyê ceh û genimê xelkê. Sûcdar gelek in. Yê feyde dîtin ji vî agirî gelek in. Min lîsteyek min lîsteyek daniye. Bi bi pênc cîhetan, pênc aliyan ku ez wan sûcdarên sereke dibînim. Ku va agira wana pêxist. Heger ne ew bin, hineke bi dest wan in. Heger hineke ne bi dest wan in lê dawîya dawî ev teref, ev pênc alî 100% sûdê werdigirin ji şewata genim û cehên xelkê. A yekemîn DAIŞ. Weke em zane DAIŞ li kîjan bîeyê de, di kîjan coğrafiyê de xurt dibe, mezin dibe û cihê xwe dibîne û rehetiya xwe dibîne. Cihê ku bûniye tehtî lê tune be, dibistan tê de zeîf bin, zanebûna xelkê zeîf be, lê ku milet kêm pere be. Milet kêm pere be. Lewma DAIŞ dixwaze tim Miletê Ereb bêpere bike, xizan bike, da ku dû re were vî miletî peran bikire. Tu were me re şer bike, tu me re bibe casûs, tu me re bibe filan bêvan, ev e mehane 100 dolar û 200 dolar, 100 dolar û 200 dolar têra pêdiviyên jiyanê mehekê li Rojava û li Reqe û Dêrezorê dike, bi kêmanî dike. Peran û hê perê pir jî dide wana, da ku wana tecnîd bike bibe cem xwe. Eva li aliyê ereban çima zeviyê ereban dişewitînin? Çima cih û genimê kurdan dişewitînin ji xwe hewce nake. Mesele întîqam e. Mesele ji ber ku dewleta wan a xurafî destê kurdan têk çû, destê pêşmergeyan Herêma Kurdistana Iraqê têk çû di ewil de. Piştre jî dest şervanên YPG û YPG û Qesedê dewleta wan a xurafî têk çû. Lewma dixwazin qasî bikaribin Milet biêşînin. Kurdan biêşînin ji bo ew dewleta wan e xurafî. Ev mebesta DAIŞ e ji vê meselê. Esed çima sûcdar e? Rejîma Be'es, rejîma Beşar Esed çima sûcdar e? Îro li, li Sûrî sê dever mane. Devera Beşar Esed maye, devera Şerq el Furat ya Qesedê ma ya Rêveberiya Xwesera Demokratîk maye, Îdara Zetiya Demokratiye maye. û ya Cebhet Nusra maye li Idlib û Tirkan li li Cerabisê, Efrînê heta Idlibê û Bakurê Hemayê bigire. Ev sê dever tenê mane. Em nav bikin Esed, em bêjin Kurd û em bêjin muarede. Tevî ku eva ne Kurd in, Kurd û Ereb hevdû re ne li Şerq el Furat û tevî ku ew êdî jî ne muarede ne, terorîst in û radîkal in û Cebhe el Şamiyye û el Hemzat û Şerqiyye û destê wan lewitî di xwînê de heta bê bes. Û taybetî xwîna me Kurda de. Çima Esed sûcdar e û çima Esed sûdê werdigire, feydê dibîne ji şewata genim û ceyên xelkê. Îro her terefek dixwaze kaxeteke kerteke quwetê dest xwe de bigire. Îro qesedê kertên quwetê de dest qesedê de çi ne? Yek Piştgiriya hevpeymana navdewletî ji Qesedê re ev e piştgiriyeke ji Qesedê ev e kerteke li hemberî rejîmê dikarê rake. Ya didwa girtina erdê erd xweşik kontrol kiriye bi 100,000 leşkerên Qesedê erd kontrol kiriye. Ya siyemîn bi petrol bi petrol û gazê Qesedê ev e kerteke pir mezin e pir qewîn e û pir bihêz e li dijî Esed û em xweşik zanin jî Esed va sala dawî çiqas ketî rewşeke zor û zehmet û teng ev deverê di bin kontrola Esed de ji Şam û Heleb û Hems û Hemayê û heta Sahilê û heta başûrê Sûriyê Der'a û Qinêtire û Swêde deverine gelekî mezin in û milyonê însan tê de dijîn lê petrola Esed tune. Ew kerta petrolê kerteke pir giran e dest me de. Mesela cih û genim, mesela zevî, cih û genim ew jî kerteke ne kêmaniyê bi kerta petrolê ye. Îro Esed heger karîba çi cih û genimê Sûrê heye. Eger Esed ev cih û genim bikiriya dikaribû ihtiyatên xwe, pêdiviyên xwe ya îsal û ya salên pê gişkî temîn bikira. Ev e yek. Wexta ku Esed ceh û genimê Sûrî gişkî vegerê bikirê, Esed dikarê bi hêsanî qîmeta petrolê dîsa nizm bike û lêreya Sûrî dîsa bilind bike. Ji ber ku ne mihtacê herê ceh û genim bi, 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 bi dolar ji derve bikirê. Ji Rûsya an ji Îranê an ji dewletê din filan û bêvan bikirê. Yê xwe heye û dibê ku hîn bifiroşe ji derve pê bi dolar bifiroşe, dolar ji dewletê din bistîne ceh û genim bifiroşe. Mesela Qesedê û nîzamê loma bi kertan dilîzin. Nîzamê got, madem e ku ez nikarim vî genimî ji cotyar û cotkarên yê Rojavayê Kurdistanê û yên deverên Erebî yê Şerq û Firat, madem e ku ez nikarim bistînim. Lê bila debilanî ev ceh û genim nebê kerteke zextê di dest Qesedê dij min de. Li dijî min got bila Qesedê û Rêveberiya Xweseriya Demokratîk û Kurd bila feydê ji vê kertê nebînin. Loma bi dest bi destê nîzamê, bi destê rejîmê, bi dest peyên nîzamê ew ceh û genim şewitandin. Ev yê sêmîn ya duyemîn rejîma Sûrî bû, nîzamê. Ya sêmîn Tirkî. Çima feyda Tirkî heye tê de ku vê genîmê ceh û genî bişewitînê? Ji xwe naxwaze. Tirkî heger pisikeke Kurd bikuje ew jê re feyde tê de heye. Sûd digire, feyde dibîne. Gundekî Kurd ava bibe li ser Merîxê li ser heyvê be, wê Tirkî bêje ji wacibê min e, ji wacibê min e, erke ser milê min ez herim wî gundê Kurd yê ku rêveberiya xwe standiye ku bî dewletê ku bî filan û bêvanê ku bî xwedî xwedî îrade ye, ez herim wî gundî talan bikim. Ne tenê li Tirkî û li Rojava û heger li ser hîvê be dîsa karê Tirkiye wek erkê netewî li ser xwe dibîne. Loma dibêje heger dewletek an federalîzmek an rêveberiyek li deverên Kurdî Sûrî çêbe ev e tehdîdeke ji emnil qewmî ya Tirkî re. Loma ew 100% sûdê werdigire ji vê meselê. Xelkê bê pere bike, xelkê di birçîbûnê de bihêle û ya ya herî mezin jî millet Kurd û Ereb êdî birçî bibin, îgo wextê tu birçî bibî tê mecbûr bî tê şûrê xwe li hemberî desthilatê rakî. Millet dîsa li hemberî vê desthilata PYD rabe ya Rêveberiya Xweseriya Demokratîk rabe û zaten û ragihandinê Tirkî jî ser vê meselê xweşik dişixulin. Ew e Tirkî jî çû. Ji vana ya sûdê 100% werdigire ez dikim derece yek di vê lîstê de Îran. Çima Îran dixwaze ceh û genemên xelkê? Tabi ez tim darim tên behsa Rojava dikime deverê mê Sûrî lê li li Iraqê jî eynê ew mesele. Çima Îran ceh û genimê Iraqê û li Rojavayê Kurdistanê şewitand? Îran wexta ku îro Amerîka zext û uqûbet dane ser Îranê, Îran ku rojane nêzîkî 4 milyon bermîlê petrolê difiroşt dike daxê zîro sifrê, wexta ku daxê sifrê Îran wê pera ji kur wînê da ku rojane xwe bimeşîne mîzanî wê ji kur bînê. Mîzaniya xwe salane wê Îran ji kur bînê. Îran heger petrola xwe gişkî tesdîr bikî Xweşik bala xwe bidine vê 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 reqemê. Îran heger karibe rojane 4 milyon bermîlê petrolê derxê derve bifiroşê û heger si'rê vê petrolê 125 dolar be dikare mîzaniya xwe têr bike û mîlîşyatê xwe derve jî dervê Îranê têr bike. Lê si'rê petrolê 60 heta 70 dolarî ye ne 125 e. Va yek. Ya duwemîn Îran êdî nema dikare petrola xwe bifiroşe, ne petrol ne xazê. Betalî Îran li tiştine din digere, îro erê hîsar li ser heye, hukubat ser hene te nikanî petrol û xazê bifiroşî. Lê Îran gelek tiştê din li ba hene dixwaze bifiroşe. Wek mînak ceh û genimê Îranê gelek e. Lê Îran muşteriyan divê. Muşteriyekî dixwaze ku vî ceh û genimê xwe bifiroşêkê. Ne gerek ceh û genim nafiroşê Rûsya, nafiroşê Yabanê, ew ne mehtacê ceh û genimî wî ne. Nafiroşê Ewropa, Ewropa ne mehtac e. Lewma ew zibûnekî nêzik dixwaze, zibûnekî qolay, zibûnekî hêsan, ew qasî sehel, ku Îran jê re bêje ji te re ev kemiye wê bêje temam min qebûl. Îran ku jê re bêje serê kîloyê genim ez ê bi yek dolar bidime te, yek dolar bidime te, Wê wê ew zibûna bêje erê min qebûl. Ew zibûna kî ne? Sûrî yek, Iraq dide. Lewma Îran ji mesleheta Îranê de ku ceh û genemên xelkê li Iraqê û li Sûrî bişewitîne. Ji xwe bala xwe bidin li li ser nûçeyan ser exbaran televîzyonan rojane her roj li ser nûçeyan tê li yan li Herêma Kurdistan yan li Iraqê dibe ser ser deriyên sînorî Gumrigên Iraqê yan ê Kurdistanê walla deh makîne deh şahîne mirîşk mirîşkên genî girtine ji Îranê hatine. Bi sed ton zebeşê genî girtine ji Îranê hatiye. Çi ji Îranê dikeve erdê Iraqê? Gişk yan mudda xwe qediyaye yan kêrê tiştekî naye, em dê yarimîş nabe kêrê tiştekî naye. Yani çil çil cem Îranê neyê firotan. Bê pere ye. Dibê çêtirî ku ez bişewitînim, talan bikim, winda bikim na wela ez ê bişînime Iraqê û zaten hikûmeteke fasid li Iraqê ez ê bişînime Iraqê wê Iraqî bikirin, Iraqî pê dimirin, pê tesemem dibin, pê çi dibin ne xema wê ye û ez ê bifiroşime Sûriyê. Lewma dixwaze îro wextê ku genim û cehê Sûriyê hebe Îran nikare cih û genimê xwe bifiroşe Sûriyê û Iraqê. Sûriyê û Iraqê berê têra xwe cih û genimê wan heye, ne mihtac e cih û genimê yê Îranê ne. Lewma Îran 100% sûd werdigire û feydeyê dibîne ji vê meselê ku Iraqê û Sûrî û Kurdistanê navber her du dewletan de navber yanî ez behsa min behsa Herêma Kurdistanê dikim û Rojavayê Kurdistanê dikim. Lewma sûd werdigire ku ev her sê dever Sûrî, Kurdistan û Iraq bê cih û bê genimê bibînin da ku herin ji Îranê bikirin. Û Îran ku em ê heger cih û genimê me tune be em mecbûr berê xwe bidin Îranê em nadin berê xwe nadin dewleteke dî. Çimkî Îran ya herî nêzik e ji me. Çimkî Îran wê bi sereke erzan bifiroşe me. Çimkî Îran ew jî mecbûr e ku cih û genimê xwe bifiroşe û em jî mecbûr in ku bikirin. Mesleheta me li hevdû civiya. Ya pila dereceya pêncemîn ku sûd di vê meseleyê de wergirt, mesela şewata cih û genim, sûdeke hindik lê werdigire Rûsya, dewleta Rûsya federalîzm. Rûsya ê rojane 14 milyon permîl nift difiroşe derdixe, lê Rûsya ji xeynî petrol û gazê tiştekî din zengîn e. Bi genim. Rûsya mezintirîn dewlet e li dinyayê de. Lom erdê xwe pir e. Li bakur erê Sîbîrya û sermaye û qeşayê cê biburin. Ceh û genim li nayê li nayê çandin. Lê alî başûr xweşik ceh û genimê wan tê çandin. Ez bawer im Rûsya dinê de wê reqem yek bê heger piştî Amerîka bê ez bawer im ku genim difiroşe derve tesdîr dike. Îro 100% ji mesleheta Rûsya ku Rojhilata Navîn wek mînak Sûrî û Iraq ku tekiliya Rûsya wan re 100% xweş e bi Sûrî re bi Iraqê re ku ev her du dewlet bê cih û bê genim bimînin. Feyde feyde ji vê meseleyê dibîne. Ev em ev em ji we re îxtîsar kir. Me pênc sûcdar ji we re dîtin. Rûsya ew qasî ne muhim e û Daişî meseleke întîqamî ye ne stratejî ye. Meseleke întîqamî lehzî ye. Lê yên meseleyên stratejî difikirin di du ne. Esed yek, Îran di du û Tirkî jî. Ev e feyda wan e stratejî heye ku zeviyê xelkê bişewitîne cih û genimê xelkê bişewitîne mîna ku darê Efrînê îro dişewitîne. Îro temam te Tirkî te kontrol kir Efrîn û te her tişt kire bin dest xwe tu bû dagirker. Xweziya tu bûba dagirkerekî rasterast. Tirkî li Efrînê îro ne dagirker e. Wexta tu dewletekî, welatekî, deverekî dagir dikî, tu exlaqiyen û di qanûnê de li ser milê te dikeve ku tu wê deverê biparêzî jî. Tu wê deverê xedematan jî bibînî, pêdiviyê xelkê jî temîn bikî. Lê Tirkî tiştekî temîn nake û her ku diçe bi destê çeteyên xwe deverê dişewitîne, malê xelkê talan dike, ji xelkê distîne, gundan wêran dikin, daran dişewitîne û hezarê daran şewitandine. Xetê trenê rakirine, amûdê kehrebê rakirine. İşte mesela şewata genim ev e. Ez nakeme nekokiya siyasî di navbera PYD û aliyê din ku her ku tiştek dibe dibêje ev e PYD ew ê me şewitandine, ev e YPG ceh û genimê me şewitandine. Wexta tu jê re dibêjî tu çi çi delîl e dibêjî wel ez îttîham dikime û dibe ku rast be dibe ku ne rast be. Wexta ku tu îttîham dikî gerek nake tu terefekî tenê îttîham bikî. Heger te carekê bigote wel okey PYD li vir şewitandiye ez vir jî Îranê îttîham dikim, ez li vê derê Tirkiyê îttîham dikim, ez filan kesî îttîham dikim ê bigota wella ah. Yani xelkê giş îttîham dikî. Lê na te rik kirî rik PYD PYD şewitan PYD şewitan PYD kir. Loma gotin kesek bawer nake, kesek bawer nake û bi taybetî jî rûpelên wek mînak Reqa tudbeh bi samit mewsûq e wek hîsabatê wan ser Twitter, Facebook û derûberan hene. Çar pênc vîdeo anî wê vîdeo belav bikine vîdeo nexuyayê ku derê nexuyayê eva kî cemaetê nexuyayê ne kok bêlin nake Kîjan tarîxê de kîjan demê de ew jî bêle nake dibêjin YPG û Qesedê ceh û genimên Ereban dibêjin ê Ereban dişewitîn wexta em ji wan re dibêjin lew bi bala xwe bidine îro. Cih gişte Qamişlo şewat biborin şewat gişte Qamişlo li Dêrikê şewata li Tirbespiyê şewata Serêkaniyê li Kobanî ma Kobanî û Ereb çi tê de hene? Kobanî dişewitê îro bi dehan gund cih û genimê xelkê dişewitê. Bawer nakin. Ez xwezî me va mesela kedê xelkê, keda xelkê û te'ba xelkê û pêşeroja xelkê dizanin em deverên me deverên zîraî ne gelek tiştan dihêlin dibe piştî mûsimê. Mûsim wer em ê vî karî bikin, mûsim wer em ê vî karî bikin. Mûsim jî nebû. Ji hinekan re bû li wan mubarek be, ji hinekan re nebû. Îro proje heye ku xelkan tewîz bike. Rêveberiya Xweseriya Demokratîk ku em ê xelka em ê em ê yanî îhsayekê çêkin, kontrol bikine, lêkolîn bikin ka çiqas şewitî. Tê gotin li gorî 300 milyon dolar ceh û genimê xelkê şewitiye. Xwezkî xwezî reqem ji ew qasî ne zêdetir be, 300 milyon dolar be. Rêveberiya Xweser dikarê bide. Tiştekî din ne ana qewmê piştî ku biryar derket ku xelkê tewîd bikin dîsa gelek deveran bi taybetî yên ereb piştî ku çûn erdê xwe çinîn cih û genimê xwe ra kirin êdî pirêza ma êdî cih û genimê xwe ra kirin kirin çiwaran heger çû firotin ka çi kirin çi nekirin veşartin piştre vegeriyan jî erdê xwe yê ku berê çinîn û duh çiniye îro îro çûn şewitan agir pê xistin û teswîr kirin wellek welle binê bala xwe bindekî ku Mûsima me jî şewitî. Yanî belkî ka ji wan re jî tewî derkeve yan dernekeve. Lê ez hêvîdar im yanî rêveberî li vê meseleyê xweşik bisekine. Li wek kesên derewçîn jî. İşte min dixwast vê meselê şirove bikim. Zû de ez dixwazim vîdeo belav bikim. Lê min dixwast mesela şewatê bi dawî bibe. Çil cem xelkê hê bêjê belkî belkî delîlekî 100% derkeve. Delîlek derkeve bêje walla YPG kirî wê çaxê eve vîdeo hacet nedikirin ku vîdeo çêkira çunkî êdî î sûcdar derdiket. Xwezî vîdeo vîdeok derketa bû 100% me zanîba nîzamê rejîmê Esed kirî me bigota hewce nekir ev vîdeo me çêkira çunkî okey Esed e yan Tirk bêli bû. Lê sûcdar eve pênc terefên ku min ji we re bi nav kirin. Hêvîdar im bimînin di xweşiyê de. Eve vîdeo min bi kurmancî çêkir kurdî. Lê gerek dikê yekî bi erebî jî çêkim. Ez yekî bi erebî jî çêkime. Okey. Bimînin di xweşiyê de. Dem baş.